Digel me niha Şaban Mizûrî yek ji siyasetvanên Kurd ku agehdarî rewşa Talebanî bû û demeke di siyasetê de kar dike û belkî ata radeyekê wekû hizr û îdeolojî nêzîkî Talebanî bûye. Doktor Şaban mixabin em vî peyamî bi we radigehînin. Nizam te bîst yan te ji cem me bîst bû peyam? Belê zor zor spas silav û rêz bo te û bo guhdar û temaşevanên te bernameyê we. Bi rastî berî ku peywendiyê min bikin ev nûçe gehişte min bi xembarî ve dibêjim xelkê Kurdistanê Evro kem bêjîn birêz Mam Celal yanî koça dawî kir bes bi rastî ji bîva siyasetê eve demekê yanî çend sal e dûr ketî. Evro ke her çend ew rewşa Kurdistan tê de derbas bî pêwîstî hebû ku birêz Mam Celal evro ke di bîva siyasetê de ba û ew karîzma wî heyî bi kar îna ba bawer dikim gelek alozî û kêşêt em gehiştînê nedigehiştînê. Lê dîsa jî ke evro ke li ser hemî wê xemê re û em bêjin ke xelkê Kurdistanê kesayetiyekê siyasiyê berçavê berniyan ser astê hem Kurdistanê û Rojhilata Navîn û cîhanê ji dest da. Lê dîsa belku ev evro ke wexerkirina wî bibîte egerek Ku em bêjîn ew babetê şivêdîtirê me li ser axiftan duhî êvarî. Li ser mesela referandûmê. Li ser mesela referandûmê encamên wê û rewşa herêmê û Kurdistanê belê. Rewşa herêmê û çawaneke em dê şên dergehekê danûstandinê li gel Bexda vekeyn. Ez bawer dikim ber ku Di vê karesatê de ew dîwarê befrê an ew befr bête helandin û hevdîtin çêbibin û rêxweşiyek çêbibîtin. Bi rastî ez wek min gotî berî hemiya ez serexweşiyê li xwe dikem, paşîneke hemî gelê Kurdistanê dikem û li mala wî dikem bi vê destdana ku em bêjîn ne wextê xwe de bû lê wek realîst jî em bêjîn Mam Celal ji bî va siyasetê ev e çend sal bi hatibû dîrkirin. Belê helbete kak Şaban yanî wexirkirina Talibanî wisa ne ji nişkî ve bû demeke ku nexweş bû ketibû belkî ne di qada siyasetê da bû lê dîsan hebûna wî yanî peyamê ku ew saxa dîsa karîgerî hebû li ser rewşa herêmê gelek dibêjin bi rûyekî erênî ve lê wexirkirina wî dê çi karîgeriyê bike yanî renge hinde gelek pirs Wekû dibêjin daleqandî mabûn di nêvbana layenan de, di nav êketiyê bi xwe de, çunkû Mam Celal li wê derê sax bû. Niha peyamê wexerkirina wî heye. Tu bêjî guherîn bêne kirin. Bi baweriya min eger em bên ser astê yeketî niştîmanî baxivîn, ez bawer dikem ew kêşeteyên dê qoltir lê yên. Çimkî heta nûke her nebîtin hebûna Mam Celal û lêxistina dilê wî bi xwe bi xwe têra hindê dikir ku em bêjin van layenên cuda kom biketin. Ji wî alî ve wek rewşa yeketî niştîmanî ez nabînim berev baştir ve biçîtin, ev e xwandina min e. Lê wek min gotî bo ev rike û rewşa herêmê tê de çi yeketî niştîmanî bî çi rengekê giştî bîtin pirsgirêka kurdî li başûrê Kurdistanê piştî referendomê Ev peywendiyê me li gel Bexda ku gehiştîne bijîn nîv bombestekê ev rûke parlamentarê Kurd nehêlan bikevine di nava.